Li her cihekî basê operasyon û hêrişên li ser Efrînê ye. Dixwazîn bi her şêwekî bîtin xwe bigihînîne nava Efrînê de. Ta kerê jî ji bo gehiştina wê derbasbûna di nava çendîn bazgehên hêzên ser bi rejîma Sûriyê ve. Divê di nava van bazgehan de gelek dişar bîn. Ji ber ku her şaşiyek yan aşkirabûna me rengê metirsî li ser jiyana me dirûst biket. Piştî birîna rêyeka dirêj em li dawiyê gehiştine nav bajarê Efrînê de. Li vêrê Efrîn ji çend aliyekan ve dorpêçkirî ye. Em dê zetir biçine nav da bizanîn kanê rewşa sivîlan çawa ye û bereyên şeriyên pêşiyê jî ka çawa xelkê Efrînê berxwedanê diketin ku ev berxwedana wan a Nav û dengê wê li seranserî cîhanê deng vedaye. Di nava bajarî de rewş asayî ye û wereya xelkî jî gelek bilind e. Operasyonên Tirkiyê çawa dibînin? Operasyonekî wehşî ye li ser miletê Efrînê. Me ber doxên tişt nekiriye. Em şebê vir in, vir erdê me ye, em tê de ji sala de diîşin. Em ketine noka Hilf Neto, gerek em Hilf Neto bin, ne hûn Hilf Neto de bin. Maşallah quwetê me jê wan mekintir e. Dixwazin yanî bajarê we bigirin, hûn ê bajarê xwe bidin dest. Ê wela keko wê ê di xewnê şevo de bin. Em ê gil ser vê erdî bimirin û em nodinê. Û em nodinê. Bajarkê Cindirêsê ye, li verê şerekî giran e. Lobe çi ye o? Seyara şewitiye. Balafirên Tirkiyê jî tawekê berdewam. Rojane ev bajar bi heremekî tê topbarankirin. Nav bajarê Efrînê de jî berdewam yanî topbaranên Tirkiyê yê tên li vêrê jî welatiyên sivîl bine qurbanî. Beriya niha şofêrê vê teksiyê canê xwe ji dest da. Ji ber ku pawakê berdewam yanî topbarana bajarî tête kirin. Em vi derê ser taksiyê em taksîtiyê dikin dixebitin ser taksiyê dişixulin. Em bira diskinin Ew miletê mesela dibin nav Efrîn ku derê tewsîl em dibin digînînê. Me gund xestexane ê Efrîn û Sekir û rehmetî bûye. Înşallah em şe'b Kurd sahib heq in. Em ber namûsê xwe û erdê xwe ve dîfa dikin. Em ne wekî zalime di erdê Sûriyê de manê kursiyê û manê mesaliha ew di herbê dikin. Em manê xwînê xwe û erdê xwe û şerefê xwe dikin. Em sahib heq in bê Xwedê em mensûr in. Efrîn ew bajarê ciwan yê ku axa wê bi milyoneha darên zeytûn hatî xemilandin, Tirkiyê bi 40,000 serbaz û 73 balafirên şerker dixwazîtin vî bajarê ciwan ji destê YPG'ê derbêxît. Ji bo bicihînana vê armancê jî 11 eniyan bi dirêjahiya 130 kîlometran a rasteya xwe ber bi bajêrê Efrînê ve girtiye ber. Çiya we dûlaba qezîfe ye. Seyara şewitiye. Em erebe dînin ku ji bo taswîrê. Dixwazim biçime berên pêşiyên şerî. Bajarkê Cindirêsê ye, li vêrê şerekî giran e ji ber ku balafirên Tirkiyê jî tawikê berdewam û barana vegera dikin. Ji ber ku şer nêzîkî vî bajarkî ye. Guleyên hawana tawikê berdewam tên. Ji ber topbaranên heremekî xelkê pena ji bo îşkeftan biriye. Ev e xalên pêşiyên şerî ne. Li vê li diyar e ku pawekê berdewam topbaran navbera hêzên YPG û hêzên artêşa Tirkiye de çêdibî balafir gelek caran va gunda derdorên va gundên nêzîkî sînorî ne topbaran dikin. Li vêrê keko eger me behsa rewşa xwe bikin li vêrê rewşa we çawa ye? Xwedê ew balafir tê vî gundîkî topbaran dike milet gî ketî şiketo de ro kes derneketî ka wan sekin şiketo de. Şikîrê şikeft şikefta de. Şikefta de gî tê de radibin rû dinin xew dikin nevirin derê. Û rewşa rewşa sivîl a zarûya rewşa kesanên dan emir di vêrê çawa ye? Xwedê gî ditirsin îşte fixoro gî şiketê done. Ka em dikarin bibînin? Ha, kogê arê gî dibê şiketê done. Şiket pir in di gelek oda hene, em ê noko vê sekin. Hernik dikevin hin ko. Peki. Peki bide. Yanî bi va şikefta di jiyana xwe diparêzin zarên xwe. Em xew bi me ne xew e. Bi rû ne bi me ne rû e. Em ditirsin. Ez însankî nexweş me. Zarokê min çar hene. Diyar e ji ber balafiran yanî şikeftên wisa xelkê va gunda hemî hatine nav nava şikeftan de ji ber ku pawekê berdewam hatiye got yanî topbaran hem ji laya tophana hem jî ji laya balafiran ve pawekê berdewam ev gundên sinorî têne topbaran kirin. Carê de hevî xwe ji hev nake. Çi heqî xwe li me ye? Em bindest in, derin endize we we haqa erdî me, haqa endizeyî me, haqa kîlometr te birî derkirî, cara me fîşekek ber te nekirî dernekirî, te tu vî miletî xêr e. Bela bikin, bela Kê ro dikê, ya me ro didiyo ro dikê, tu derê, tu derê li min dikê. Dolmiyo te ji kotî tu kafir û qulu kafirî kafir te çê ne. Wele kafir te çê dikê. Yanî tiştî te di vê erdî de heye wer bibe bi dilê xweşe yan dixê li etfalo dixê. Her çiqa etfal naka gî yanî ehlaq ser nemane dîn bîne. Yanî wî çi dixwaze? Lawê min naka çû birin û venegerî. Lawî min birin û venegerî. Ha sisê. Ana û heve şorin min hevin hevalê delal. Em kuştin. Ne mal ma, ne mewal ma, lo ji me xêr e. Lo ji me xêr e, lo em me erdî wan derx qutkirî. Em li erdî xwe ne, em li malî xwe ne, me mal mewalî xwe gihîşt. Dibê dî nehev kirin. Min kes nedî. Tirkiye dixwazîtin bi kontrolkirina bajerkê Cindirês derbazî nava Efrînê bibît. Ew bajerkê stratîcî yê ku bi dilê abora Efrînê tê naskirin. Eva bajarkê Cindirês e li verê diyar e ku hêzên Tirkiya dixwazin vî bajarkî de derbas nava Efrînê bin. Bajarkekê stratejiyê giring yê aborî ye. Li verê şilayê balafiran ve diyar e ku şerekê bergiriyeke tund şilayê şervanan ve li nav vî bajarkî de tête kirin. Ji ber vê jî yanî zêdetirê çekê giran Tirkiya şerî dike taybetî şilayê balafiran ve ev tirimbêlên serbaziyên destê şervanan de ji nav ve dikeve yek ji wan Tirimbêlan bû ku şer pê dikir. Heta diropek xûn di canî min de heye ez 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 vir im, ez li Efrînê me. Ez Cindirêsê dernakevim. Bila zanibê miletê me heta niha şîrketa de berdewam dike û kes derbas cem Erdogan nabe, nabe, nabe. Em nadin Efrînê, em ji Efrînê narin, em tayîkirine narin, em ber nadin, vê dozê em ber nadin. Heta kerpikê xwîn li me dihat, vê dozê em ber nadin, em ber nadin. Efrîn bîkeke delal e, Efrîn bîkeke delal e. Him zelal him kenar e, him zelal him kenar e. Em nadin bi zer û zero, em nadin bi zer û zero. Em didin bi can û xwînê, em didin bi can û xwînê. Vê carê dixwazim biçime eniya Bilbilê ku germe germa şerî li wê deverê ye. Em li gundê Kotana ne. Piştî rêyeka dirêj em gehiştine vêrê. Vêrê eniyên pêşiyên şer in. Diyar e ku gundê Kotana gundeke mezin e. Bi awakê berdewam ji layê balafirên Tirkiyê û topxanên Tirkiyê ve ev gunde hêta topbarankirin. Ev e vêrê zarokên sivîl hene diyar e ku ev e berên pêşiyê ne. Merheba. Çawa nin? Ser çawa. Rewşa we çawa ye? Baş, rewşa me baş e. Hûn ê çi bikin? Em ê li malê xwe ne. Em ê li malê ji te zarokê min em ê li malê ji te ji ber çetê Tirka ê li me dixin, qezîfa li me dixin, hemû dikin kî li me dixin. Karim bibînim zarokî ya destê de. Çend roj ev e? Heva emrê xwe sêmekê min maye em ê çi jê re bikin? Ev mihtacî çi ne? Mihtacî Heva wala ji te mihtacî şîrin, hefedanê derin îşê wisa ne. Nagihane vir ew tişta. Na îna ew tiştê ne. Her trombêleka li vê deverê bihê dîtin wê yekser ji layê balafirên Tirkiyê ve bihê topbarankirin. Erê. Tamam heval testa da furt nıqta nêxiyon ne? Nêxiyon. Bes erebe pir bigere yê têxiyon. Keşif ser bigere yê. Tamam ê veşêrin erebê. Em ê veşêrin. Pê ra serê gir dibo bî xwe metfe'yê li wir e. Ew boğazê ûrt e. Î hewa jî qurnê ewî xwe merkezî xwe li wir e û piş wir de jî boliya heye. Ev erebên cêşa hur ne? A tişk vir de bike wana vir de bike. Nana ew Ev ave. Erê. Nana kemîrê çikî vir de bike malê vir de. Havine ê bilbilê qurnê ya lê bilbilê. Ev gund hatiye çolkirin û tenê keçek tê de maye ku dil û destên wê nagire ew mala tê de hatiye dinê bi cih bihêle. Ev keçe şirûyê derûnî ve têk çûye. Herçende mala wê yanî lê ji hêra ye, berda ye, lê ew tenê maye. Ji debarê ku mala wê hatiye topbarankirin me dibînin. Li verê cihê top û tank û teyarên Tirkiyê li mala wan xistiye. Lê ew xwe şirûyê derûnî ve nedirust e. Li vêrê maye her li nav mala xwe de mala xwe bernede. Avêtin vi derê qezîfe û ew bi xwe yanê dîne û dêkê xwe bavkê xwe wek nizane ew şîn xwe hiştîn yani şîn xwe hiştin û çûn. Di şerê Efrînê de Kurdên Êzdî zerarmendên êkê ne û pitiriya cihên wan ên dîrokî û perestgehên wan ji aliyê balafiran ve hatine têkdan. Ama lê wextê şer Tirkiye Efrînê dest pê kiriye, tayara Tirkiye, balafira Tirkiye li vî girî xistin. Çima yanî qerên YPG li virê bûn yan jî Tirkiye dixwaze van şînora têk bide? Gor xuya ye yanî Tirkiye dixwaze cihê dîrokî dîrokê me Kurda xerab bike. Dîroka ve bû çend sala beriya niha hatiye re? Niha ê mebed em pêr dibin Tîmpal dîrokê xwe vedigere hezar sal berî zayînê. Em êzdî ne li vî warî ne û heva em li pêşiya zarata çêlxanê ne. Jê wê te sivîl ne din tê de bûn. Tara qezif kir bi Xwedê dîsa heft heşt kes tê de emrê Xwedê kirin û bi Xwedê dîsa di bin qesfa wî de vê hêlê qesif kirin wê hêlê qesif diket çep çarmê me qesif dikire. Wey Xwedêyo tu bixefirînê wey Xwedêyo tu bixefirînê ya çelxana ya çelmêra ya çelpîr ya Xwedê û Xwedane me. Hola hol hola ez dayiya hola hola hol hola ez dayiya hola. Bangîne têkne bangîne têkne em li derge çêlxanê ne Fexredîn û Nasirdîn û Sicadîn û Amedîn û Babedîn û dînê me Şerfedîn e barkin. Bi berdewam YPG daxwaza hatina hêzên rejîma Sûriyê bo nava Efrînê dike. Lê ji bilî beşek ji milîşayên nêzîk wê, rejîm li dîvdaxwaziya YPGê nahê. Piştî çaverekirineka zor, piştî desthilatdarên Kantonê Efrînê daxwaz kirî ku hêzên Sûrî daxilî Kantonê Efrînê bên ji bo rêgirîkirin li operasyonên Tirkiyê, Êkem hêz ya milîşyayên bergirî nîştîmanî ku ser rejîma Sûriyê ne, niha da derazînka ziyaretê gihiştine nava kantona Efrînê de ku ev hêzên henê da ku bandoreke wan hebe ji bo rawestandina operasyonên Tirkiyê û destdirêjî wan ser dagirkirina axa Efrînê. دخلتم اليوم داخل دخلنا لننصر اخوتنا الاكراد ضد الاحتلال التركي ونورجيهم انه نحن ايد وحده. Di şerê Efrînê de çendîn çekên jehrawî û qedexekirî tên bikaranîn. Dûr çend kes pê ketine? Doktor ev zarok e mezin Mezin. Mezin. Ev 100% yanî madda kîmyewî ye. Ji ber ku elematê divê niha me dîtine ev elemat berê demekî DAIŞ li gundekî Şehba ê da. Din kî vene sê din. Sên virin sê din kurin. Ne sereng in. Ji me re ji ev pê di munazameyê di alemî de tişt nehatî. Yanî hinek milet ji xwe re pere dişînin em dikirin dermana bi şeklekî yanî pir zehmet em tînin. Qurbaniyên yekên operasyona Efrînê welatiyên sivîl in. Dixwazin biçîne wê serbazgehê ya ku hêzên Rûsî tê de hatibûne kincîkirin. Li virê ev serbazgeha Kefercene ye virê. Rûs vê derê bûn. Ha. Yanî bi vekişana hêzên quwetên Rûsî piştî vê operasyonê dest pê kir. Rastaxiyê ku kişîne zetê hawa şero dest pê kir. Tayra jî dest pê kir. Hawa şero jî ser Efrîn dest pê kir. Reşînî we vekir. Ev serbazgeh çendîn caran bûye armanca balafirên Tirkiyê. Eva serbazgeha Kefercen e. Diyar e ku quwetên Rûsî li virê, li Efrînê, li vî cihê hatibûn akincîkirin nêzîkî sînorê Tirkiye. Li virê li nozdeh mehê, li nozdeh meha êk hêzên Rûsya ji nîşkekê ve xwe ji vê Deverê hemiyê vekişanê ji Efrînê nav Efrîn derketin û bi vekişana wan jî glopa kesk ji bo Tirkiye hate hilkirin ku dest bi operasyona xwe biketin. 19 mehê hêzên Rûsiye hemî ji vêrê vekişan tenê ev alaya wan maye ku parçeyeke ji alaya Rûsiye li vî cihî maye. Piştî 19 mehê ku ji vî deverê derketîn li bîstî meha yek ji layê Tirkiye ve dest bi operasyona ser kantona Efrînê hate kirin. Balafir çawa ne li vê derê? Balafir tên? Balafir tên. Piranî balafiran ê keşfê ser me re digerin. Ê keşfê ne? Ev serbazgeha mezin e yanî ev meeskere. Hava jî cihê lojîstîkê Rûsa bî. Ev fenî erzaqê Rûsa ye. Erzaqê Rûsa bî. Zeturiyê derketin ev tiştina gişên xwe hiştin. Hûn agehdarkirin ku ew ê ji vêrê derkevin? Na, hema me dî tişta xwe dikirin hev, me bi xwe zanî. Berdî me dî tişta xwe dikirin hev, em pê hesîn em kê herin. Me pirs kirin kê herin ku got em kê herin heta çar roj din em kê biftirin. Roj bo rojê şer nêzîkî bajar dibe. Şervanan jî berheviyên baş kirine û dûrmandûrî bajar bi kemereke piştêneyî dûrpêç kiriye. Merhaba. Çawan e? Karê we çi ye li vêrê çi dikin? Xwedê em xwarinê ji ji şervanê xwe re hazir dikin û ji YPG xwe û YPJ xwe re hazir dikin û ji qesedê xwe re hazir dikin. Hev karê me ye niha li vir e û çi were li ser milê me jî em ê amade ne jê re. Ji ber gi qiçkê me ne. Turk dibêjin çete di Efrînê de ne. Îro dayik di Efrînê de kezebê xwe didin. Dibê çete ne. Kê çete çêkirin? Kê çete derbasî Reqê û Minbicê û Kobaniyê kirin? Dinya alem tev de nabînê. Rojane li virê xwarinê çê dikin? Erê rojane bi şev û roj em li virê ne. Bi şev û roj. Çi çê dikin? Çi xwarin çê dikin? Na em kufta çê dikin. Û çi rojê xwarinekê em çêdikin. Rojê xwarinekê ne tim kufte ne em şîşberek em sermîsanka jî çêdikin. Çend kesî çêdikin? A tabûrin e nêzîka teqrîben bi hezara em çêdikin. Em ê şînê hevalekî da hevala bidin. Em ê bi xwe herin cephe. Em ê şîvê bikin. Çi kar ji me were xwestin em ê bikin. Em ê keç xwe bidin, em ê xorto bidin, em ne pişman. Xezalê hêlî hêlî delalê hêlî can Li Efrînê komik çêkir Xezalê hêlî can Li Efrînê komik çêkir Xezalê hêlî can. Haya dunyayê jî nîne li welatê min bûşîne Haya dunyayê nîne dîsa li welatê min bûşîne Piştî Kobanî û Kerkûkê bê carê lê Efrîne Piştî Kobanî û Kerkûkê bê carê lê Efrîne Efrîne xweş Efrîne Efrîn bi tenê nemîne Çiyayê Kurd girt dûmane li Efrînê şer giran e Efrîna min wek bihiştê ew xemla Kurdistan e Efrîna wek bihiştê ew xemla Kurdistan e.